Li Rojavayê Kurdistanê hejmara pêketiyên vîrusa koronayê di zêdebûnê de û tenduristiya Rêveberiya PYD dibêje hebûna vîrusê derbasî qonaxeke nû metirsîdar dibe. Doh yekşemê tenduristiya Rêveberiya PYD pêketina du kesên din bi vîrusa koronayê li du bajarên Rojavayê Kurdistanê ragihand û da zanîn ku du jin yek li Dêrikê û ya din jî li Hesekê pêketina wan hatiye piştrast-kirin û niha jî her du di karantînê de ne. Beriya çend rojan jî Rêveberiya PYD pêketina çar kesên din bi vîrusa koronayê sê li Qamişlo û yek li Hesekê eşkere kir. Li gorî amarên ku Rêveberiya PYD ragihandine, heta niha 8 kes bi koronayê ketine. Di vê derbarê de jêderna Xwecihî Jêrêbazî News re dane zanîn ku roja yekşemê bêhtir jî 5 rewşên pêketinê bi vîrusa koronayê di nav xwendekaran de li niştegeha Zankoya Rojava li devera Hîmo li dergehê Rojavayê Qamişlo hatine tomarkirin û ji ber belavbûna vîrusa koronayê Zanko hate girtin û niştegeha wê hate karantîkirin. Li gorî heman jêderê xwendekarên pêketinê ji devera Şehba ya gundewarê Helebê hatine Qamişlo û guman heye hin berketî û rewşên din jî hebin ji ber têkiliya wan xwendekaran bi xwendekarên din re li niştegeha Zankoyê Anko Sekend Cameî. Herwiha jêderê ji rêbaz re got ku çar karmendên heyvasor jî ji ber peywendiyên wan bi xwendekaran re hatine rawestandin. Beriya çend rojan tenduristiya Rêveberiya PYD di Kongrekî Rojnamevanî de amaje kir ku dema rêgiriyê li belavbûna vîrusa koronayê derbas bû. Êdî vîrus li Rojavayê Kurdistanê belav bûye û hebûna vîrusê derbasî qonaxeke nû dibe.